Ji 16 Şubatê ve taxa Şêx Meqsûd ya ku piraniya neşteciyê wê Kurd in, ji aliyê grûpên Îslamî ve tê topbaran kirin. Lê ev çend roj in topbaran gur bûye li ser wê taxê ku bi dehan kes jiyana xwe ji dest dane û bi sedan birîndar jî hene. Îro sibehê careke din grûpên Îslamî ji sê aliyan ve taxa Şêx Meqsûdê topbaran kir. Li gorî zanyariyên ARKê ku wan grûpên Îslamî bi topan êrîşî Seken Şebabî û Eşrefiyê û Şiqêf kirin û di encam de şer û pevçûn di navbera wan grûpan û çekdarên bi ser PYDê ve derket ku di encam de kuştî û birîndar ji her du aliyan ve derketin û ta niha şer li wan deveran berdewam e. Li gorî wan zanyariyan ku di wî şerî de herî kêm 20 kuştî û 15 birîndar li wê taxê derketin. Ji alîkî din ve ta niha çend rewşên jehriyê bi çekên kîmawî li taxa Şêx Meqsûd hatine dîtin. Li gorî çalakvanên li wê taxê ku îro sê kes hatine veguhestin ji bo nexweşxaneyê ku dîmenên jehriya bi çekên kîmawî li ser wan hatine dîtin. Li gorî zanyariyan ku navê wan her sê kesan ev in: Muslim Muslim temen 56 salî, Gulîstan Ebdo temen 4 salî û zarokek bi navê Hesen Hisên. Duh çekdarên Ceyşil Îslam daxuyaniyek belav kir û tê de îtîraf kir ku çekdarên wan çekên ku di civaka navdewletî de qedexe kiriye li taxa Şêx Meqsûd bi kar aniye û ji ber vê yekê jî ewan çend serkirdeyên xwe yên leşkerî ji bo dadgeha leşkerî şandine. Tevî rêkeftinên di navbera grûpên Îslamî û çekdarên YPG'ê bi ser PYDê ve lê topbarankirin û êrîş li ser taxa Şêx Meqsûd berdewam e û bi dehan welatiyên sivîl dibin qurbanî. Her wiha ziyanên mezin gehiştine wê taxê ku li gorî neşteciyên wê taxê ku PYDê rê nade sivîlan ku ji Şêx Meqsûd derkevin. Helebçe Sadûn, ARK.